Hawar Xalit e. Navê bavê min Xidir e, paşnavê min Xalit e. Ez ji gundê Silinderj ji dayik bûme. Ji xwe em me emrekî li gund derbas kir. Yanî demekî dirêj ciwaniya xwe min li gund derbas kir. Piştî yanî ez emrê min bû 17 18 sal me ji gund bar kir em çûn Hesekê. Ema tiştê ku ciwaniya xwe di zarotiya xwe de min li gund qedandî. Ez li gund ji dayik bûme û li wir we gotî jiyana me yî civakî a malbatî heya emrê min bû teqrîba 16 17 sal jî em li gund bûn. Em bi xwe malbatekî mezin bûn. Yanî bigire em sê mal tev hev bûn. Çûn û hatina me pir bû, mêvanê me pir bûn, heywanê me pir bûn. Dayika min pir diwestiya, pir diteebî. Heya em diçûn berriyê, em diçûn koçeriyê. Yanî gelek em bêjin tiştê di jiyana me de di gund de me gelek tişt dîtin. Yanî ana ez carna ji xwe re dibêjim edên tiştê zarotî gelkî tên bîra min. Tiştê mezinayî gelkî nayên bîra me re. Yanî însan mezin dibe hinekî wek gotî êş pir dibin, zarok çêdibin, dinya fire dibe, meşakil pir dibin. Ema tiştê ku min bi zarotiya xwe jiyan kirî rastî qet ji bîra min nare. Yanî çawa meselen li gund jiyanekî xweş bû. Yanî belkî ana em dinarin meselen gelek tişt pêş ketine, gelek tiştê xweş çêbûne. Rixmî ava me henefî tune bûn, ava hêlê bû, bîr bûn. Rixmî pûş bû, nan nanê tenûrê bû. Meselen heme tişt bi dest bi kedê dihat kirin jî ema çi xweş bû. Gelkî tehmayê hebû û gelkî jî xweş bû. Yanî gelek caran em ana di nav axaftinê xwe de, civakê xwe dibêjin em dê Yanî tiştê berê em gelkî lê poşman in. Hin meselê ku em em malbat gelek tevev bûn bavê min bû û du apê min bûn. Heta me bîr bir em mezin bûn em tev hev bûn. Me bi hev re jiyan dikir. Yanî jiyanekî çawa meselen bi hev re. Heta yanî em em sê mal di hindirkî de bûn xaniyê me pir mezin bû. Em sê mal eynê hindir dieyşîn, eynê hindir diçêbûn giş. Apê min karek dikir, bavê min karek dikir, apê min di karek dikir. Yanî bi hev re. Tê bala min yanî ca min diçû bêriyê, diçû şîr tanî, diçû pez didot, jin apa min hevîr dikir. Jin apa min ê din firax dişiştin. Yanî wilo em zarok bûn, em zarokê me ê mala apê min em wilo hemû teve bûn. Ji xeynî van du metkê me hebûn ew jî di hewşê de bûn. Ew jî malê wan wilo di xaniyê wan başqe bû ema ew jî di hewşa me de bûn. Em hiqas kuflet bi hev re me me jiyan dikir. Ana ez ji zarokê ana dibêjim ez dibêjim em pênc şeş mal di hewşkê de bûn rokê mişkilak me çênebû. Çima tirs hebû meselen tirsa çawa yanî qîmetdayîn hebû, hurmet hebû. Yanî bavê min hewşê ba dayikekê, jinekê ji malbatê qet nikarî bi dengê xwe bikire. Rixmî bi edalet jî nêzîkî tişta dibû bavê min. Wek hevî gelkî cem wî hebû. Yanî carna carna tê bîra min ji camir digo jin apa min re yanî jin apa min re digo ji te çêtir e. Yanî wilo wek heviyek li cem wî gelkî hebû. Ji bo wilo me demekî baş meselen em me emrê me me bîr bir em ser niga ketin me bîr bir û heta emrê me bû 17 18 sal em tev li hev bûn. Yek jê bavê Şehîd Zelal bû. Yanî min û Şehîd Zelal jiyanekî pir xweş Çûkaniya xwe de û heta Şehîd Zelal tevlî rêxistinê bû, eynê ciyek, eynê karek, em bi hev re diçûn ber berxa, em bi hev re diçûn ser gir tepê me hebû. Em bi hev re diçûn, dayika me, bavê me diçûn bêriyê, diçûn gundekî ji me wir de nav pirêza ya meselen dibû bihar çêre kêm dibû. Em ji wî gundî diçûn, em diçûn gundekî din me digot bihara î gundî xweş me pesê xwe dibir wê dekê. Ez û Şehîd Zelal em bi hev re diçûn peya. Me berra du wan da me digot em bên alî we. Em zarok bûn. Yanî jiyana min wê gelekî. Jiyanekî pir xweş û heta demê şehîd ket jî yanî wî rihî me bi hev re kar dikir. Heta tevlê bû jî em tevlê hev bûn. Heya tev rêxistinê bû. Rastî bandora hê jî gelkî li me hat di wê demê de. Piştî wê yanî apekî min î biçûk jî hebû. Ew jî meselen bavê min semyantî li aîlê dikir. Yanî heme di bin destî wî de bûn. Bavê min ça meselen ew malbat çawa bida meşandin, berê wê bi ku divekirana çi ji wan re bigota, ne jin, ne zilam, ne zarok, ne biçûk kesekî nikarîbû bigota yanî ev tişta ne wilo ya em nakin. Divê her kesî karê xwe bikira û her kes li gor karê xwe li ser karê xwe bisekiniya, jin û zarok, zilam. Heta apê min tê min bala min ez car carna dibêjim di nava vê civaka me de hirmedayîn kêm bûye, qîmet pir kêm bûye, hizkirin kêm bûye. Tê bîra min bavê min karek nedikir. Yanî ebeden karek nedikir. Çawa bû meselen wê mûsim bihata wê genim raştayê ya meselen pere jêr lazim biba raşta di heywana bira bifirota wê têxista bêrîka xwe de wê biçûa eza. Wê biçûa munaseba, wê biçûa daweta, wê biçûa nexweşa, wê biçûa cem meriva. Ema tiştekî ji malê kêm nedikir. Giş datanî û diçû. Apê min heya êvarî li ber heywana bû, li ber berxa bû, li ber pez bû, li ber cem şivana bû. Yanî tê bîra min sê çar şivanê me hebûn. Apê min heme ew şivanana wilo giş bi rê dikirin. Nedigot ez te hebîm ya meselen çima bavê te nake ya meselen wilo. Yanî ser hirmetdayîna berê û hizkirina berê û qîmetê berê û jiyana berê. Yanî rastî pir xweş bû. Min got belkî ava me pir bi zehmetî derket. Meselen ana tu ji kê re bêjî ciwanê anha de belkî nekevin wê giraniyê de. 40 mitro bû. Yanî bîra me te 40 mitro dikişand. Tu ne gelkî mecbûr ba te nikarî piya bikişanda. Te piya bikişanda jî divê tu çar pênc jin bana. Ya di zilam bana. Heta te ew dewla mezin ji bîrê derxista. Te ew malaya, ew gundaya heme bi vêya jiyana xwe derbas dikirin. Ema ruxmê wilo jî me zehmetî nedîtin. Yanî me digot bîrê me kwîr in, pir kwîr bûn. Ema bêtirî xwe me bi heywana dikişand. Meselen te nikarîbû qas pes û qal mal û mêvan û çûn û hatin û kufletekî wilo giran Tu nikar rojane bi dewla bikişîni û bîr pir dûrî me bûn. Meselen li gundê me tenê du bîr hebûn. Wî gundî gişî ser jiyan dikir. Bîrek jê jî avayê ne wek hev bû. Meselen rastî hev bûn jî me ji vêr digot ava bîra din û avê ya ne wek hev bû. Avê bîrê ji awê bîrê xweştir bû. Ê ew bîra ne gelkî meselen xweş ba ya çîk ba me heywan ser av da. Me navê jêr digot me digot bîra şor. A din em gundî gişt li ser bûn. Em wiqa mal li wî gundî ser wê bîrê bûn. Rokê ne mişkilhak derdiket, ne rokê em bêjin şerek çêdibû ya însanekî ji hev aciz biba. Wiq mal di gundê me de bûn, rixmî em hemû ne merivê hev bûn jî û em ne ji eşîrakê bûn jî. Yanî tê bîra min di gundê me de sê çar eşîre hebûn. Ema em wek malekê bûn. Heta niha jî em bi wî rihî meselen Di wê malbat, di wî gundî de em wek malekê jiyan dikin. Car carna ez dibêjim meselen ana di do birê hev in, cîranê hev in li hev nakin. Em gundekê bi bîrekê, bi dewlekê, bi yanî hemû karê xwe bi hev re rokê meşakil di gund de çênedibû. Meselen min ê raşta dewla xwe, satilê xwe, tiştê xwe ez ê biçama ser bîrê min ê van cîrana xwe kira Me lê bigota werin em ê giş bi hev re ji bo ez jî têra xwe bibim hûn jî têra xwe bibin. Yanî ser vê esasî jiyana gunda pir xweş bû û heta niha jî ne mesele em carna dibêjin meselen tiştê desta û tiştê malê û tiştê jiyanî ew cuda ew xweş bûn temayê jî xweş bû ema tiştê hevgirtî jî hebû me ji dest dan. Meselen me got jiyana gunda pir hezkirin tê de hebû. Hevdu temamkirin hebû. Em cîranê hev bûn meselen çi bihata xwestin li wî gundî kêm ba, cem wî cîranê tune ba tu ji cîranê xwe yê dibanî, cem ê dibaniya. Yê ana tu tu nema layê xwe mûn dike tu bê ka filan tiştî ji min re werî. Tu nema li birê xwe mûn dike tu bê ka filan tiştî ji min re werî. Ji ber vê yekê ez dibêjim hirmetdayîna berê, qîmetê berê, hizkirina berê, jiyana berê rastî pir xweş bû û me emrekî jî di wir de derbas kir. Yanî heta ku ez karibim meselen jiyana ku min 16 sala di gund de derbas kir, ez dibêjim qey ez karim bi saeta li ser biaxivim. Piştî wê mala me çû beled, em çûn bajar. Rastî wê demê di her kesî berê xwe da bajar, digot jiyana bajara xweş e û xeba kar lê heye û wê zarokên me li wir bişixulin. Tev wilo jî rastî timî her fetrakê me berê xwe da gund. Yanî her ge em aciz bibana ya eydek ba ya tiştek ba em ê em heya niha jî ez demekî dirêj nerim gund ez sebra min nayê. Yanî ez gelek bîranînê me li gund in. Em bêjin bavê me bapîrê me li wir jiyan kirin li wir wefat kirine hemû li wir in. Heta niha jî em dirin meselen cî warê me Cê de em lê geriyane. Tê bîra min meselen tedî erdê me hebû, milkê me hebû. Em diçûn ber berxa. Em zarok bûn, dayika me, bavê me, bavê me dikir berxê me hebûn. Ez û Şehîd Zelal diçûn, em nav erda diketin. Heta berî fetrakê ez çûm gund, ez çûm wê newalê. Min got me li vê dekê hinek tişt Seni bi zarotiya xwe me xanîk çêdikirin, me hinek tiştê zarotî çêdikirin. Yanî li gund gelek bîranînê me hene. Sen gelek hevalê me hebûn. Hevalê ku me bi hev re jiyan dikir, em bi hev re çêbûn di wî gundî de û heta ku zewicîn, em ji gund derketin jî heta niha jî em yanî ew hiskirina me ji wan re mesela em hevdû dibînin li ezekê de, munasebakê de rastî ew tiştane hemû tên bîra min. Ew tiştêk me mesela em çûn ser bîrê bi hev re, em bi hev re çûn ber berxa, em bi hev re çûn ser tepe ser gir, em çûn bêriyê bi hev re. Yanî gelek tiştêk em bêjin li gund me jiyan kirine hene û zehmetiyêk me lê xwarinê jî hene. Yanî kedekî pir mezin li gunda tê dayîn. Meselen me got Tê hevîrkê, tê nanê xwe lêxe, tê tenûrê dade, tê her ser bîrê, tê pûş bîne, tê kayê hûrke, tê heywana xwedî bike. Heta cilê, cilê mere ser rûnişt nebûn. Meselen ca em hirî dişûşt, digot werin alî min veçirin. Me em zarok bûn, me alî wê vediçirî, heme dirist û dikir tevn çêdikir. Ez zarok bûm, ez çûm ser min xwe dieliman. Di vê demê de eyn di vê mehê de meselen di meha payîzî de dest pê dikirin. Du merş, sê merş wê bikirana meselen wek ferda wê birxulê xwe têxistanê, wê ardê xwe têxistanê, wê li hindir hemû li hindir radixistin. Yanî renga renga meselen rîsê reş ê spî çê dikirin hemû li hindir radixistin. Yanî tiştekî tu bikiri tune bû. Tiştekî tu li ser rakeve ya tu di bin xwe ke ya meselen tu bi ser xwe da ke tu razê tiştekî tu bikirre nebû. Heme tişt bi desta çêdibû. Heme tişt dayika çêdikir. Em jî zarok bûn em diketin ber ca xwe tê bîra em cam li hêv çêdikirin. Li hêv deribandin. Cabonê xwe dişişt û tayê xwe riya xwe heme vediçirî digot ka werin alî min rast bikin. Çêdikir. Ew kulînekî belkî 20 30 be di livînê cam hebûn hemû cam bi destê xwe ve çirrî û çêkirî û dirûtî û datanî ser malê. Merş wilo. Meselen genim diçinîn wê bavê min 20 çewal 30 çewal alîkî daniya wê bigota ev ya ji ard re ye. Ziftanekî me wê pê here. Ev ya ji ard re ye, ev ya ji mûsim re ye. Yanî bi vî rengî jiyana gunda gelekî xweş bû. Ew tiştê herî xweş ji bîra min a re ew hiqid, ew kîn, ew nifret, ew li beraberî hev, ew nehizkirin tune bû. Ebed. Yanî 100% tune bû. Di hemû mila de ha yanî ne tenê meselen tê bîra min digot filan ki ana dê û ewled in, law e, Tu ner saetkê nikarin bi hev dor jiyan bikin, meselen bûkekê bînin ya zarekê bînin, nikarin salekê du sala bi hev re jiyan bikin. Însana bi emrekî temam bi hev re jiyan dikin û bê mişkile çê çêbikin. Tê bîra min meselen di eyda de xwişkê min ji min meztir bûn ca hêvîdar. Ew pir me yanî nixuriya cam bû. Li gund jî zewicî ji xwe li cimlaya pêm bû. Ban hevalê xwe dikirin em zarok bûn. Diçûn xaniyekî me hebû, cam ji wan re werîs çêdikir, dirist û ba da û çêdikir û davêtin beşta. Digot law herin beştekî herî mezin hebe ê ew ji xwe re hêlan pê çêdikirin. Em zarok bûn me wan dehfand. Wan keçikê gund di wê rojê de ew kêfa wan bû. Tiştekî di tune bû meselen. Teknîkê berê tiştî telefon û televîzyon û tiştê ewro tune bû. Dibû eyd me digot qey tiştekî gelkî xweş. Em jî zarok em ji xwe çûn li ber wan rûdiştin çekê xwe li xwe dikirin û ji xwe diketin hêlana de. Îca em zarok bûn me wan dihfand me wan dihejand. Yanî stran digotin ji xwe re. Me ji xwe li wan gudarî dikir. Em zarok bûn û em jî ketin meselen giyan emrekî wek wan me jî ji wan digirt meselen em elimîn. Dawetêk tên bîra min meselen di gund de gelek dawet hatin bîra min ema ê me ê malbata me tê bîra min apê min tê bîra min birayê min ê mezin tê bîra min. Wê çaxê abirê min heft roja lê xistin. Êvarî def û zirne bû. Heft roja zehmetiyê wê dawetê de bû. Meselen êvarî menê dora saha me vala bû. Menê av bikira û ca wê ahlê gunda, gundê dora me. Meselen em sînorê çar pênc gunda de ne. Wê çend zilam û jin wê xwe bidana hev wê bihatana. Meselen Tê bîra me merovê me meselen li Tilhebeşê hebûn. Ji Tilhebeşê dihatin cem me êvarî dihatin. Heft roja êvarî dibû ber êvarî hema saetek dibû ji mixrib re dest pê dikirin heta saet deh yazdeh şevê. Dîsa betal dikirin sibê eynê dîsa bi vî rengî. Yanî dawetê berê gelkî xweş bûn. Teknîka meselen cîhaza û tiştê wilo tune bû. Tê bîra me a birê me a apê min def û zerna a birê me tembûrvanek anîbû. Zilamekî ji Amûdê anîbû li tembûrê dixist. Wê çaxê jî meselen çilo bû temayê me jin û zilam ew meselê meselen malbat eşîre hinekî fedî hebû meselen. Bêtirî xwe adatê berê çilo meselen Jin nikarin têkevin destê her kesî de. Dawetek bigeriya jinek nikarî têketa ile ew mirovê wê ba ya kuramê wê ba ya layê wê ba ya birê wê ba. Yanî hinek tiştê kevn di nav adetê me de hebûn di wir de hinekî nuqteyê zehmet tê de hebûn. Wekî din meselen jiyana civakî pir xweş bû meselen cejn çilo bû eyd. Meselen wê biçwana şekir banana. Dibû berî eydê bi sê roja. Ca me wê bigota em ê li vînê xwe bişon, em ê cilê xwe bişon, kulîça çêkin. Hevîr dikirin û kulîçe çêdikirin, tenûrê dixistin. Ca min rokê sax wek firnê li ber tenûrê dima. Em gelek bûn. Yanî me carna du teşt hevîr dikir. Me nê jêr li hevîr kira û me nê çêkira û ew ê wilo li ber tenûrê bima. Heqas kulîçe bi tenûrê çêdikirin. Ana meselen firne ne, dibin firnê ya li malê dikin firna de. Cejnê me xweş bûn. Yanî rastî pir temayê jî hebû. Gava dibû dawetiyek ya meselen. Tê bîra min Seîd Gabarî cem me bû, meselen di gundê me de bû. Gundê ji me wir de bû. Wê çaxê nih ji tembûrê dixist. Demê ku digot wê Seîd Gabarî bê, yanî milet gelkî kêfxweş dibû. Daweta ku wî lê dixist meselen gelkî xweş bû. Bi vî rengî yanî cejnê berê ev bûn. Tê biçwa çend dayikayê xwe bida hevdu wê bigota me biçin mala cîranê xwe eyd e, guneh e, xêr e. Vî rengî derbas dibû. Ji xwe em heya Emrekî me got me li gund derbas kir. Piştî wê emrê min bû hevdeh hîjdeh sal em çûn bajêr. Em çûn Hesekê. Em demekî ez pir dirêj li Hesekê nemam. Teqrîba salekê sal û tiştekî ez nemam. Ez zewicî min hatim Amûdê. Berî ez bêm Amûdê hereke hereka PKK'ê dest pê kir. Herekê dest pê kir. Bavê me deriyê xwe ji rêxistinê re vekir. Wê çaxê em zarok bûn jî ema yanî tê bîra me baş em hevdeh hîjdeh salî bûn. Ji wan re digot telebe. Dihatin derbasî mala dibûn û her kesê welatparêz deriyê xwe vekirin û derbasî hinek malê gitedî deriyê xwe vedikirin dixwestin heval werin. Heval derbas bûn xebatek li Rojava dan meşandin em jî wek malbatekê li Hesekê me deriyê xwe vekir. Rastî bavê me pir israr dikir em wek malbat divê kesek ji bo vê rêxistinê qet gotinekê neke. Yanî ez çi bikim ji xwe mala me akademî bû. Belkî hîn hinek heval hene jî hîna jiyan dikin. Bêtirê xwe hevalê ku dihatin cem me perwerde dîtin ji Efrînê bûn. Ana gelek dîmenê wan cem min in. Pir me dîmen bi wan digirt. Bavê min xurfak ji wan re vekiribû û wek bofakê ji wan re çêkiribû kitêbê wan dixistênê. Nêzî 40 rojî mehekê li cem me perwerde didîtin. Qederê salekê, sal û tiştekî el wir ma, bi vî rengî rêxistin tevgera wê çêbû, ez zewicîm. Ez zewicîm, ez hatim Amûdê, li Amûdê zewicîm cem laya apê xwe. Piştî ku ez hatim Amûdê jî ji xwe me got yanî hereke li wir me nas kir, bavê me deriyê xwe vekir, got hereka bi vî rengî çêbûye û fikir bi me da naskirin. Li Amûdê jî heval dihatin cem me. Ez pir ciwan bûm jî, ez ji malekê derbasî malekê bûm jî yanî tu bixwaze nexwaze gelek malbat û em bêjin tersê wan û jiyana wan ne wek hev dûyê. Me israr kir. Me israr kir di meselê malbatê de ez çawa meselen bi rêxistinê re tevger bikim, ez çawa kar bikim. Ez wek ciwanekê bûm jî ema me yanî karê xwe neda sekinandin. Çawa bavê min wilo hij dikir, wilo hijê dikir, min jî wilo hijê kir. Di wir de min jî min jî deriyê xwe vekir. Acizî derdiketin. Malbatê acizî min re derdixistin. Meselen ez ciwan bûm, ez bûka nih bûm. Min gelek di wir de rastî demê me re behsa jiyana xwe dike, me re gerek zehmetiyê wê jî ber çav re derbas bike, xweşiyê wê jî. Min gelek zehmetî xwarin di wir de. Yanî rastî zehmetiyê ku min xwarin di hêla malbatê de digot çima tu hevala derbasî mala xwe dike. Min jî yanî bi israrekî israr, hişkirinekê hizkirin min jê hez kir ji vê rêxistinê. Me heval derbasî mala xwe kirin. Eynê çawa li mala bavê me perwerde, akademî, heval, çûn û hatin, tevger, şiştin, xwarin, vexwarin min jî bi wî rengî. Yanî hevalekî bihata li Rojava û bi taybet derbasî Amûdê biba, hevala mala yekemîn li cem min bûn, derbasî cem min dibûn. Bi têrê xwe hevalê jin. Meselen ana ez hinek Nav axaftinê xwe de hinek tişt dibêjim ez pê dêşim. Yanî gelek hevala li cem min xwar, vexwar, me bi hev re jiyan kir, me bi hev re xebat kir li bajarê Amûdê giyan asta şehadetê ji xwe em wan bi bîr tînin û em wek dayikekê, wek jinekê jî me soza tekoşîna wan dayî. Min bi gelek hevala re kar kir, min bi gelekî bi wan re xebat kir. Derî deriyek li Amûdê nema min lê nexist û min bi rêx bi hevala neda naskirin. Yanî ez karim yek yek bêjim hevalê ku bi sala li cem me li Amûdê mane, min bi hemar jiyan kir, min bi wan re kar kir, min li cem ez û wan bi hev re razan, me xwar, me vexwar. Yek jê heval Şehîd Cîhad bû. Demê xwe li Amûdê şewitan. Di wê demê de li Amûdê bû. Pênc hevalê xort li cem me bûn û ew ê şeşa bû. Li cem me perwerdê de bû. Ew hevalê xort perwerde dikirin. Min demekê baş ez diçûm jiyana me zehmet bû. Ez diçûm çolê. Ji bo ku em zarokê xwe xwedî bikin, em mala xwe xwedî bikin. Ez diçûm sibê diçûm heta esir çolê me karê bexça dikir, me zarokê xwe xwedî dikirin. Piştî ez dihatim, heval dihatin em derdiketin mala. Heval Cîhat xurfak me hebû ew me jêr digot xurfa hevala. Min got hevalê Cîhat got çî min got ez ê biçim çolê ji xwe va hûn li vir in û gava ku zarok biçûk in dirin medresê tên xurfa zaroka li hal e. Ew bi xwe diçûn xwarina xwe çêdikirin û dihatin hevala jî heta tiştekî wî baş tê bîra min Digot xwarin ji perwerdê re ji xwe re çêdikirin. Qismek ji zarokên min re jî didan alîkî digot da yadê ne li malê ji bo zarok bixwin. Ez li çolê bûm. Xebatkarkî me hat got wela hevalekî kadro xwe şewitandî. Û demê biryar heqê Rêbertî dihat kirin gotin ew ê Rêber Apo ji Sûrî derxistin û meseleyê ew kirin. Heval Cîhat dire ji per demê wan hevala dihêlin hundir û dire sahê xwe dişewitîn. Ez wê demê wilo ketim tirsekê de. Min got yanî çi dibe bera ve ez ê xwe bigihînim bajêr. Min ji ê karkir got min gotê min seyarê bigihînî bajêr got e. Ez giyam bajêr ez heta giyam ser cisir cenazeyê rahiştênê derbasê qestixanê kirin. Em yanî hikûmet hebû, dewlet hebû gelek zehmetî me kişand wir de. Me wek dayika me xwest em derbasê hundirê meşvê bibin. Em bibînin ê nehiştin. Dora meşvê hemû şirta danî, esker danî. Ez hatim malê ez li wan hevala geriyam ew heval ji herekê bi derekê çûne. Pir aciz bûn. Him meselê tirsa dewletê ew hevalana bela bûn. Min tenê hevalek dît tê bîra min navê wî hevalî jî hevalê Hemze bû. Hevalekî ana jî ez bêjim heger şehîd nekeve ez ku wî bibînim zê nas bikim. Ez ez wî pir êşiyan em bi hev re min got yanî demê heval Cîhat li vir bû çawa min serin we hişt. Got yanî li exbara gudarî kir û em em nizanim bê çi pêr çêbû. Rastî min gelekî ji vê rêxistinê hez kir û min gelek zehmetî jî xwarin di milê malbatê de, di milê dewletê de. Ez wek dayikekê yanî ro tune bû dewlet ez nedibirim tehqîqa zarokê min nedibirin û bavê wan nedibirin. Tev wilo jî ez bi israr bûm tekoşîna xwe, rêxistinê, hizkirina wê, rastiya wê, xebatê wê, fikrê serokatî min pir jê hez kir. Û heta dema îro çawa tê vê xebatê bide meşandin, tê çawa jiyana xwe berdewam bike, tê çawa gelê xwe Mesela hez bike tê ji bo wê tekoşîn bike. Em pir westiyan, em geriyan, me bi gelek insana re nîqaş kirin, tevlî xebatê kirin, tevlî ragihandina kirin, tevlî meclisa kirin. Yanî rastî me demekî baş di nava vê xebatê de kedek da. Hîn jî em wek dayik, wek gelê Rojava Em dêjin qey em deyndarê welatê xwe ne û em deyndarê şehîdê xwe ne û em deyndarê şoreşgerê xwe ne, hevalê xwe ne. Kesê ku ji bo vê vî welatî û ji bo azadiya gelê xwe ket kirin û xebat kirin, rastî em serkeftinê ji wan re dixwazin û em ji her kesê re dibêjin bê bedîl û bê ked Wê ne mumkin e wê azadî hebe. Di nava jiyana me re di gelek tişt derdikevin holê. Him meseleyê jiyana civakî de belkî me behs kir beşekî wê yê xweş û beşekî wê yê zehmet jî hebûn. Ema tiştê ku me zehmetiyê xwe dîtin piştî ez zewicîm ez pir di zehmetiya re derbas bûm. Ema berî ku ez bizewicim rastî Jiyana me pir xweş bû. Ruxmî me got yanî gund bûn zehmet bû jiyana wê ema jiyana wê xweş bû. Piştî ez zewicî meselê zirûfê madî û meselê xebatê kar û xebatê malê xebata me kişa desta bû. Me zarokê xwe bi kedekê mezin dikirin. Yanî gime em şev û ro neçwana çolê me berhem kom nekirana û me bexçe çênekirana, bîstan çênekirana. Me xwe û zarokên xwe nikarîbû li vî welatî bieyşanda. Me kedekî pir mezin da. Rastî min hemû zarokên xwe di cihoka di xwedî kirin. Heta ku min wan mezin kir, heya min wan kir medreseyê de. Ema wek dayik ew tiştê ku ez ne poşman im min kir, Ruxmî bi nava civakê gelek zehmetî xwarin. Tiştê ez ne poşman im, min ji bo welatê xwe hinek tekoşîn kir. Min ji bo gelê xwe hinek kar kir, min ji bo şehîdê xwe hinek tekoşîn kir. Asta me yî tekoşînê heya cîkî bû. Ji bo ku em carekî din li xebatê xwe, li civaka xwe, li zarokê xwe, li welatê xwe xwedî derkevin, em bi wê israrê ne. Û bi wê sozê ne. Ji ber ku em dayik pir zehmetiya dixwin. Yanî me behs kir di nava jiyana xwe de zehmetiyê çawa me xwarin. Meselen tê bîra min demê me bi hevala kar dikir. Zehmetiyê ku me dixwarin ti carî dayik wilo ji malê dernediketin û bi emrekî û ciwan here sibê heya êvarî na mala li alîkariyê bigere, kitêba bela bike, belavoka bela bike eyb didîtin. Yanî zehmetî didît, min gelekî di wir de zehmetî xwar. Civakê wek dibêje digot ev tiştana di nav me de çênebûne. Çilo jinekî ciwan emrê 20 sal, 19 sal heya êvarî du hevala de yî, derî bi derî digere, mal bi mal digere. Ser vî asasî di wir de hinekî min zehmetî xwarin. Ez bêjim meselen di malbatê de, di nava civakê de ne tenê zilamê me re bi malê re me re jiyan dike, yanî aîlake di wir de jiyan dikir. Gelek pirsgirêk derdixistin. Digot zehmetiyê dewletê hene, tu hevala derbasî mala xwe dike, tu çima vî karî dike, qey em giş ne wek te ne, tu çima vî karî dide meşandin. Min di wî milî de gelek zehmetî xwarin. Milê din min di alî dewletê de gelek zehmetî xwarin. Zarokê min biçûk bûn, keçika min û lawikê min her du çandê de bûn. Dewletê ez û her du zarokê min birin. Goya wê zarokê te ji komê derkevin ya zê ji wan ji medresê derxim. Keçikê israr kir got ez ê herim xwendina xwe. Lawik got na ez ê ji medresê derkevim ez ji komê dernakevim. Sefê hefta ji medresê derket û ji çandê derneket. Yanî rixmî mihawilan yanî qedr îmkanê xwe wek dayik ez zarok wilo serkeftî, zarokekî wilo aqil karibe di ber welatê xwe de, di ber em bêjin bajarê xwe de, cîranê xwe de karekî bide meşandin. Li ser wê li ser min pir giran bû. Ji ber deqta civakê digiya zaroka jî meselen tirs hebû a dewletê jî û a malbatê jî. Ema tev wilo jî ne min ne zarokê xwe me dev ji doza xwe berneda, me dev ji tekoşîna xwe berneda heta şoreşa Rojava dest pê kir. Demê şoreşa Rojava dest pê kir rastî rewşekî cuda derket. Yanî her kes tevlê bû, xweş bû, wek gotî ew tirs, ew xof, ew tiştê ku em jê ditirsiyan car carna ez wadê şoreşê dest pê kir ez ber hinek daîreyê hikûmetê re diçûm em tê de ne. Min digot yanî em em wek dibêje em ji cîkî hatin cîkî. Ez wilo gelkî kêfxweş bûm. Tiştê herî ez kêfxweş bûm di şoreşa Rojava de ew tirsaya ser min çû. Ew tirsa timî belgeyê min li cem wan hene, dengê min, xebatê min, dîmenê min li cem wan hene wê rojekê çi bi serê min bike, wê çi bi serê zarokê min bike. Ez ji wê tirsê derketim. Şoreşa Rojava dest pê kir, rastî me got em ji zilm û zorê, ji zehmetiya, ji êrîşa xelas bûn. Ê di wê de jî tekoşîn lazim bû, xebat lazim bû, kar lazim bû, hişmendî lazim bû. Di wir de jî qedr û îmkanê xwe tiştê ji me hat xwestin û rêxistinê da pêşiya me, me negona. Yanî çi hat xwestin em li pêşiya gelê xwe bûn. Di zehmetiyê de jî di xweşiyê de jî. Heta di milê zehmetiyê de meselen şerê Efrîn dest pê kir. Rastî ez wek dayikekê ez bêyî hevalê gel ser wî karî bûm. Ez wê çaxê wê demê el kantonê bûm. Min karê Kongra Star dikir el Qamişlo bûm. Hevala got demekê heval herin ev meselê Efrîn dest pê kirî hûn ê li bajarê xwe bin. Li tenişta gelê xwe li wê dekê xebatê xwe bidin meşandin. Amûdê bang kir ku ya milet biçe Efrînê. Bêyî ge ez izna rêxistinê bigirim meselen ez ser karkî xweser bûm, ez ne li bajarê Amûdê bûm jî ez berî her kesî çûm cê ge heval jê bimeşin ez li wê dekê sekinî min got ez jî tevlî vê qafîlê dibim. Min navê xwe da ez tevlî qafîlayekê a Efrînê bûm. Li serê kaniyê meselen şer dest pê kir. Sê roja el bin konê serê kaniyê mam, me li ber xwe da. Çi hat xwestin li bin wî konî, di milê ragihandinê de, di milê temîziyê de, di milê berpirsiyartiyê de em me karê xwe da meşandin. Piştî wê meselê şerê serê kaniyê yê duemîn dest pê kir. Dîsa demê milet koçber kir û şer giya astekê şehadet pir çêbû, koçberî pir çêbû. Dîsa rêxistinê xwest dîsa gel wek grûpek aştiyê, wek şerê gelê şoreşgerî milet biçe serê kaniyê. Dîsa em xwe pêşinyar kir, ez wek dayikekê pêşiya gelê xwe bi hevalê xwe re em çûn wê de jî. Zehmetî pir hebûn, teyarê li me xist, gelek heval bi me re şehîd ketin. Piştî wê şerê sedê dest pê kir. Rastî di wê dekê de jî dîsa tiştê hat xwestin, qafîlayekê ji Cezîrê şerê seda Tişrînê de ez derbasî sedê bûm. Qafîlayekê Efrîn Kobanê pêşiya me çû, bawer dikim pênc heval jî te dît wê qafîlê şehîd ketin, teyarê li qafîlê xist. Em jî wek dayikekê qafîla duwemîn em di şerê sedê de jî du cara em çûn şerê sedê jî. Yanî ruxmî wilo jî xebatê ku îro li bajarê me, li welatê me tê meşandin, em wek dayik, wek xebatkarekî vî gelî asta tekoşîna xwe, xebatê xwe em didin meşandin. Yanî heta anha jî em dibêjin em deyndarê welatê xwe ne, em deyndarê şehîdê xwe ne. Heta niha jî ez wek dayikekê dibêjim demê ku ez ji vê jiyanê biçim, ez herim ez wefat bikim, ez dibêjim ez ji hevalê xwe re dibêjim. Ez dibêjim heta ku hûn bên ber kêla serê min ez dibêjim min ji bo welatê xwe tiştek nekir. Ez ez timî di van xewn û xeyalat jiyan dikim. Ji bo vê yekê ez dibêjim xebatê jiyanî him zehmetî jî hene û him xweşî jî hene. Ê heta roja îro ez wek dayikekê rastî di xwedeyndarê şehîdê xwe welatê xwe dibînim. Jiyana dayika jiyanê zehmet jî tê de hebûn, êş tê de hebûn û tiştê xweş jî tê de hebûn. Yanî tiştê herî xweş di jiyana min de ez karim bêjim yek jê dê û bav bû. Çawa meselen dê û bav em anîn dinyayê me bi wan re jiyan kir me pir ji dê û bavê xwe hez kir. Heta niha jî em jê hez dikin. Û tiştê duwemîn jî gi min nas kir, min çavê xwe li jiyanê vekir, min fikra serokatî nas kir û bi taybet azadiya jin gi Rêber Apo rê ji azadiya jinê re vekir bi israrekê min da ser. Min pir ji wê ya hez kir. Heta niha jî ez dibêjim qey çi bê xwestin em hazir û amade ne. Ê ji xwe ana em li bajarê Amûdê jiyan dikin. Ez wek dayikekê li Amûdê zewicîm. Xeswa min digot, pîrê me digotin, îxtiyarê me digotin demê sînema Amûdê şewitî. Heta niha em wek dayik di wê êşê de ne. Ji ber kezebê gelek dayika şewitî. Nêzî 300 û tiştek ciwan cîlekî zarokê Amûdê di sînema Amûdê dişewitîn. Me tim ji pîrê xwe re ji kalê xwe re me digot me digot şewat çawa bû? Meselen çawa şewitî? Kî tê de bû? Çilo şewitî? Ji ber vê yekê em dibêjin ew şewata sînema Amûdê jî bi destê dijmina ku îro çawa êrîşî Kurda dikin û dixwazin me qir bikin, wê çaxê jî em bêjin beşekî ji qirkirinê bû. Demê tu tu 300 zarokî bişewitîni ekîd tu dixwazî tu wî gelî qir biki. Sînema Amûdê jî ana meselen bîranînê wê çêdibin. Û em dirin malbatê wan, malbatêk zarokê wan hinek di dotê dişewitîne. Hinek jê çûn em bêjin filitîn yanî rizgar bû. Ji bo tevayî gelê me, taybet ji bo dayika, ji bo dayikê şehîda em dibêjin êşekî pir giran gelê Kurd xwar. Yanî ne rok û ne di do me bi sala ji xebatê Em bêjin hereketa me ev ev 40 sal bêtirî xwe li ber xwe da. Dayikê me bi taybet jinê me pir êş kişandin. Peyama me ji bo her kesî em xwedî li hev derkevin. Em taybet wek dayik em xwedî li hev derkevin, em asta tekoşîna xwe bilind bikin. Spas.